Kurdistanê devam dike. Çavkanên herêmî ragihan û ku dewleta Tirkiye dagirker bi balafirên şer û balafirên pê mirov ji dû danê êvarî ve gundên Sergelê, Kevne Mêzê, Guherzê û Belavê yên li Sînûrê bajarokê Amêdiyê bombardiman dike. Li encama bombabaranê de şewatek mezin derket. Heman çavkaniyan got balafirên dewleta Tirkiye dagirker navên da gundê Kevne Mêzê û Mêzê yên li herêma Berê Garê kirin armanç de encam eden malek bi temamî hilweşiya lê derbarê ziyanên canî û mal de tu agahîn hate bi destxistin. Lemberî van êrişên tûnekirinê pêdengiya desthilatdarî Iraq û hevkariya PDK ya bi dewleta Tirkiye dagirker re dewam dike. Devleta Tirk li Ayn Îsayê ciwanek qetil kir. Êrişên Devleta Tirkiye dagirker û çêtên girêdayî wê yên li ser herêmên Xweser rojane dewam dike. Du artêşa Tirkiye dagirker û çêteyên wê bi çekên giran riya me çar û gundewarên Ayn Îsayê topbaran kirin. Li encama topbarana de welatiyê bi navê Xalîd Rida Hacî Abdo hat qetil kirin. Her wiha welatiyê bi navê Xitap Ramazan Sayî jî bi giranî birîndar bû. Cenazeye Gerlayê HPG Taner Ögmen hate veşartin. Gerlayê HPG Taner Ögmen bi nasnav Here Kolşiyar roja berî li navçeya Kerboran a Mêrdînê şehîd bû. Cenazeyê Here Kolşiyar piştî hate teşhîs kirin bi warê wî navçeya Gever a Colemêrgê. Cenazeyê ku morgana xweşxaneya perwerdê û lêkolînê ya Mêrdînê hate wergirtin. Du saetên şevê de gihîşt Geverê. Polîsên tir destûr neda ku cenazeyê Here Kolşiyar li mizgeftê bê şûştin. Lê pişre malbatê bi derfetên xwe cenazê şûşt. Cenaze li goristana Bajêrgê ya li taxa Akalın hate veşartin. Çalakiya nöbetê ya li wargeha Maxmûr ku ji bo azadiya fîzîkiya rêbera pohatê dest pê kirin bi koma hevdû yekan di roja 364 de bi biryardariyê xurt dome. Vê carê Komîteya Tenduristiyê wargehê nöbet dewr girt. Şehit jînin jiyanın bêmirin. İro roja gelek pîroz ji bo me hemiyan. İro roja 14 tîrme heye. Roja berxwedan heye. Roja berxwedana ku em bêjin li hember zulm, zordarî bi giyanê xwe bexşkirina ji bo azadiya gelê Kurd ji bo azadiya welatê xwe. Roja em bêjin berxwedana li hember zilmê ye. Ev çalakiya ku em pêk tînin wek em bêjin mîmarê avakirina vê keda pîroz ya berxwedêr rêber apo em silav dikin. Dewrî me kirî her yek ji me lê keda ku hatî dayîn li gorî hêza xwe, li gorî em bêjin şiyana xwe, heta damlaya xwîna xwe ya dawî divê em layıqê wan şehîdan bin. Ji bo vê çendê divê em hemû vê rûreş û şermezar bikin. Divê em hemû li hember vê dagirkeriyê, vê zulma ku li ser welatê me, li ser Kurdê azad tê farz kirin, em rojane şermezar bikin. Divê em bi dengê xwe, bi heyîna xwe, bi rengê xwe, bi nasnameya xwe li xwe xwedî derkevin. Ji bo vê çendê em dibêjin bê serok jiyan nabe, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî serok apo, bijî serok apo. Endama Konsey Serokatiya Giştiya KCK sozlar Avesta Gud PKK-NB Kurdîtî dibe kolêtî û qirkirin jinû ve dest pê dike. Sozler Avesta tevlî bernameye Step TV bû û got dikeseta şehîdên nemiriyên çardeyê tirmehê de hemû şehîdên azadî bi bîranî û bank li herkesî kir ku bi rihê çardeyê tirmehê têkoşînê bilind bikin û li ber siyaseta û êrişên qirkirinê rabin. Beriya 42 salan li tevaya Kurdistanê bi navê Kurd û Kurdistanê tiştek nebû. Tevgerên reformîst bi navê Kurdistanê nebûya jî xwedî komeleyên herêmî bûn li belê yên ku bi navê Kurdîtiyê şoreşgeriya Kurdistanê çepkiriyê têkoşînekê bênaber meşandin û heta dawiyê bi felsefeya rêber apo ev hevriyên li dora wî kom bûn. Piştî ku wan lehengên dîrokî bi baweriyeke şoreşgerî berxwedan kirin û têkoşînê li ser xeta azadiyê meşandin. Kemal, Hayri, Akif û Alî felsefeya jiyana birûmet û azad afirandin. Kevnên şopiyeke bi vî rengiya mezin li pey xwe hiştin û bûne pêşengê têkoşîna 42 salan. Ev berxwedan li tevaya Kurdistanê belav bû.
Sozdar Avesta dest şankir ku di şahsere berapo de li dijî gelê Kurdistanê zilmeke mezin têkirin siyaseta qirkirin û tûnekirin temeşandin. Ji ber ku rêberapo heqeteke, xeteke, îdeolojiyeke, felsefeyeke, sistemeke hebûne. Dijmin baş zane ku rêberapo keseyeteke çawa ye têkoşîneke çawa dimeşîne, çima vê têkoşînê dimeşîne. Ji bo vê têcida li ser rêberapo sînorên têcidê jî derbas kiriye. Ji bo vê jî em banga têkoşîna ji bo rehê seferberiyê dikin. Divê herkes ji heta heftê salî bi rehê çardehê tirmê li her qada jiyanê têkoşînê bilind bikin. Li Rihayê berxwedêrên çardehê tirmeyê hate bîranîn. Li Rihayê bi wesîleya salvegera berxwedana çardehê tirmeyê panelek mezin hat lidarxistin. Gelek kes tevlî panelek û ji aliyê hewldana heft û heştan Partiya Herêmên Demokratîk DPP, Têja û Dem Partî ve li eywana konferanseya Tahir Elçiya Baroya Rihayê hate lidarxistin. Li eywana ku panelê hate lidarxistin wênên şehîdên Rojiya Mirinê hate daliqandin. Rêvebêrê Şaxî Komelê hukuknasên ji bo azadiya ÖHDya Rihayê Nihat Şahî di panelê de axivî got asta çalakiya li girtîgehê hate destpêkirin heta rojama îro dewam dike. Endama lêjneyê rêveberiya navendiya DPP Ayşe Çelik bilek jî diyar kir ku berxwedana çaran ji bo têkoşîna azadiya Kurd xwedîgirîngeheke dîrokî ye. Berdevke giştî hewldana heft û heştan Celalettin Can pişre axivî bi bîrxist û îşkenceyên dervê moriviyên li girtîga Amêdê hatî pêkanîn li gelek welatên cîhanê bûn mijara lêkolînê li ser navê wê belge film û film hatin kişandin. Ev pêkanînê dijî rêberê tevgerê û tevgera ku gelê Kurd vêguheze ser dikê dîrokê dihate kirin. Me îro jî Birêz Abdullah Öcala re hevriyetiyeke baş nekir. Ew li bendê ku em hevriyetiyeke baş bikin. Panêla ku bi pirs û bersivan berdewam kir piştî nîşandana sînevizyonê bi dawî bû. Li Avrupayê bîranîna şehîdan hat lidarxistin. Şehîdên çardehê tirmeyê pêşe roja Meronî dike. Li bajarên Avrupayê 42 sal salvegera berxwedana Rojiya Mirinê ya mezin a kadroyên pêşengên PKK Kemal Pîrhayrî Durmuş, Akif Yılmaz û Ali Çiçek bi çalakiyên cuda hate bîranîn. Li Hollanda bajarê Den Haag belge filma hejmar 5 ya li ser berxwedana Rojiya Mirinê ya mezin ya çardehê tirmeyê hate temaşekirin. Li Almanya paytaxta Berlin û bajarên Darmstadt, Freiburg, Gießen, Kiel, Bremen, Dortmund û Hamburgê bi pêşengiya saziya malbatên şehîdan merasima bîranîna şehîdan çardehê tirmeyê hate pêkanîn. Di merasimê bîranîna Hamburgê de xuşka Mehmet Hayrî Durmuş, Ayten Durmuş axivî û diyar kir ku weke malbata Durmuş ew ê her tim li ser riya şehîdan bimeşin. Li Fransa paytaxta Parîs, bajarên Mantes û Bordeaux jî li navenda civaka Kurda Demokratîk ya Evriyê, Rimens û Giring merasima bîranînê şehîdan hate pêkanîn. Pişta xaftinê sînevizyona ji bo bîranîna şehîdan çardehê tirmeyê hate pêşandin. Li Swîsrê bajarê Basel, Lozan û Bilensonê bi pêşengiya saziyê malbatên şehîdan Komavê bi beşdariya malbatên şehîdan endamê Meclisa Kurda Demokratîk a Swîsreyê CDKS û Yekîtiya Jinên Kurd a Swîsreyê YJKS şehîdên çardehê tirmeyê bibîranîn. Li Avustrya paytaxta Wien, Grasê bi merasimeke girseyî berxwedêrên çardehê tirmeyê hatin bîranîn. Li Avustralya bajarê Lindsê û sînevizyoneke lehengên pêşengên tevgera azadiyê Kurd yên çardehê tirmeyê hatin bibîranîn. Li Swêd paytaxta Stockholmê jî bi merasimeke girseyî şehîdên berxwedana çardehê tirmeyê hatin bîranîn. Çiya û gundên Herêma Botanê boz bi boz tên talankirin. Şerê qirkirinê yek û dewleta dagirker li hember gelê Kurd dimeşîne ji sînorên civakê derbas bû. Niha li hember xwezayê di nava şerekê Hovanê de bi taybet Herêma Botan ji xwe re kiriye armanc. Cayê gabarê dibin navê lêgerîna neftê de xwezatê qirkirin. Balkêşa dewleta dagirker û saziyên wê vê talanê weke peydakirina çavkaniya debarê dide nîşandan. Lê dîmenên ji herêmê tên girtin rewşê ra dixeber çavan. Bi kepçe endar ji kokê tên rakirin û birîn û dînamît lê tên teqandin. Deverên pîroz ên weke goristanan jî ji vê rûxandinê para xwe digire û tê wêran kirin. Her we ev rûxandin ango wêran
kirin xesarê dide her curên ajal û zindiyên li Herêmê. Kanî û rûbar ji ber rûxandinê ziwa dibin û av kêm dibe û gemar dibe. Berdevkê Platforma Ekolojiya Şirnexê Adnan Şenbayram nerazîbûn nîşanî vê talanê da. Bank li hemû tevgerên ekolojiyê kir ku bikevin nava li vû tevgerê de. Şenbayram wiha got bi teqandina dînamîtan li Herêmê ji xeyr mirovan jiyana zindiyên din jî ji holê radibû. Daristanên Herêmê û cureyên nebatan a li Herêmê di xeteriyê de ye. Bangama ji hemû rêxistinên demokratîk tevgerên ekolojik partî û gelên Tirkiyeyê re heye. Li dijî vê wêrankirina Herêmê derbikevin. Li Wanê zarokek û du ciwan di golê de xenîkên zarokê bi navê Bêse a 15 salî ku ji ber germa zêde li taxa Seyrantepe ya navçeya Tuşbaya Wanê kete golê ji nişka wê wenda bû. Li ser vê yekê tîmên tenduristî hatin agadarkirin, piştî xebatên hatin kirin, li demekê Kurtê cenazeyê Bêseyê 15 salî hat dîtin. Cenazeyê ji bo otopsiyê rakirin saziya tıp adlî ATK malbata Bêsê krîza sinirê derbas kir. Li aliyê din li herêma Ayanos a navçeyê sê ciwanên ku ketin golê hindin mabû ku bixeniqin. Timên girêdayê şaredariya bajarê mezin a Wanê her sê ciwan xilas kirin. Her wiha li Wanê ciwanên bi navê Müslüm Ülgen, Serhat Elçû û Ramazan Baba ji ber germa bandora xwe li Wanê jî nîşan dide nêzî girava çarpanak a li navçeya Tuşbayê ketin golê de. Her sê ciwan piştî demekê Kurt ku ketin golê ber bi avê ketin û wenda bûn. Piştî ku kesên derdorê ciwanên ber bi avê ketin dîtin navên de banga lezgîn kirin. Li ser navê yekê tîmên îtfaiyeyên şaredariya bajarê mezin a Wanê ewlehiya peravê hatin Herêmê. Tîman bi kêlek û botan xebatên lêgerînê dest pê kirin noqevan li Herêmê ku her sê ciwan wenda bûn hatta 25 metroyan ketin binê golê de. Di encama xebatên lêgerînê de cenazeyên Ülgen û Elçî hatin dîtin û baba jî hate rizgar kirin. Ewel birin nexweşxaneyê cenazeyên Ülgen û Elçî jî ji bo karûbarên otopsiyê birin saziya tıpa adlî ATK. Li Semsûrê mirina biguman a zarokekê zaroka bi navê Belkis Tosun a 14 salê ku li taxa Cumhuriyetê ya navçeya navendiya Semsûrê dijiya li mala xwe baweke biguman mirî hate dîtin. Bu yer piştî ku malbata Tosun hate malê û li tîmên tenduristiyê geriyan derket holê. Tîmên tenduristiyê yên hatin cihê bu yerê tespît kirin ku Tosun jiyana xwe ji dest daye. Cenazeyê Belkis Tosun rakirin morga nexweşxaneyê lêkolîn û perwerdeyê ya Semsûrê. Têkildarê bu yerê li Birsîn hat dest pê kirin. Meteorolojiyê ji bo 6 bajaran hişyarî kir têpayên ku li derdora Erzurum, Qers, Erdexan, Gümüşhane, Bayburt û başûrê Artvinê barîna barana zêde piştî nîv û bandora xwe zêde bike û hate êvarê binaber bidome. Meteorolojiyê li dijî neyînên weke rabûna lehiyê Hürüz, Gejlok, Bayê zêde û Baxoza Dem Kurd hişyar kir ku baldar û bi tedbîr bin. Potansiyela rewşa hawayê xeteriye. Her çiqas bûyera meteorolojiyê ya tê texmînkirin li Awartebê jî divê têkildarî çalakiyên ku dibin bandora şert û mercên meteorolojiyê de ne hişyarî bêdayîn. Belê gudanêja menûçeyên serî pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.